دەستەیە تەندروستیە ڕێڤەبەریا خۆسەر ئاهرێما باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریە بە بریارێکی شەرت و مەرجن کۆنتڕۆلکردنا لیسانسا ناوەندên ئەتیکی و کلینیکên bijîşkî li herêmê diyar kir. Di biryarê de hemî şert û mercên ku ji bo dayîna destûrnameyê li gorî karobarên pisporî ku ji hêla zanîngeh û peymangehên bijîşkî yên mîna wan ve hatine pejirandin hat destnîşankirin. Li gorî biryarê bijîşkê ku navê wî di destûrnameyê de hatiye tomarkirin, berpirsyariya qanûnî derheqê pirsgirêkên bijîşkî yên heyî de digire ser xwe. Her wiha karkerên ku li navendên etîkî û klînîkên bijîşkî de dixebitin, divê di lênerîna tibbî re derbas bibin. إصدار القرار المتعلق بتنظيم مراكز Divan demên dawî de ji bo rêxistinekirina navendên etîkê li herêmê biryarek hat darxistin. Bi rastî demek dirêj bû ku ev navend bi awayekî bêrek û pêk dixebitin. Ji ber ku pisporî di nava navenda de tune ye. Melgelek biryarên dewletan yên divîwarî da kar dikin nêrî. Her wiha gelek civîn bi yekîtiya bijîşkan re hatil darxistin. Her wiha me hevdîtên bi bijîşkên divîwarî da dixebitin re jî pêk anîn. Li ser vê bîngehî me lîsteya biryaran derheqê navendên etîkî û klînîkên bijîşkî de derxist. المتعلقة بهذا التنظيم.